Wela kêfa me tê yanî çi bost li kû de erdê Kurdistanê bê wextê rêzgar bê kêfa me tê. Ev tişkî tebîî yanî şiûrê miro wilo bilind dibe. Kêfa miro tê e xweş e. Rizgarkirina Kobanê ne ji valabûnekê hat. Rizgarkirina Kobanê divê dinya tev û Kurd taybet ji xwe re bikin nimûneyek yekîneyên parastina gel çi berxwedanek bêhempa kirin ji bo rizgarkirina Kobanê û ji bîr nabe destgirtina hev Pêşmerge û YPG û gerîla û YPJ got ev qirêj û ev gemar ji Kobanê derxistin. Xwedê em yanî weka tibê tişkî dilê me de hesraki dilê me de bû û çavê me tim û dayim ser Kobanî bû. Her ro yanî her deqa her saet çavê me Kobanî û me terequbê ka mesîrê vê bajarê Kurd wê wê her û ku. Bes bî nefsil weqt piştî hevalê hevalê me yê Kurdê Pêşmerge û Serokê Mesûd quwatin şandin wir. Em gelkî bi emel bûn û em şecî'în inu ev Kobanî nar e. Bi Xwedê do em pê hisiyan ku koz Kobanî rizgar kibû yanî em gelkî kêfxweş bûn û kêfa me gelkî hat û em dixwazin her çar perçeyê Kurdistanê we rizgar bibe û înşallah Kurd giş bibin yek û kêfa me tê. Em gelkî kêfxweş bûn, gelkî kêfa me hat. Yanî em nikarin wesifdanek yanî gelek mezin têdan. Kobanî remzik ji remzê miletê Kurd e. Wexta bi ser ket em gelkî kêfxweş bûn û em dixwazin îro ro her çar percê perçeyê Kurdistanê bibin yek. Şuûrkî me min ez însankî însankî Kurdî me û bil'eks em gelkî mebsût bûn yanî gava ev şexalê çêbû fêm kir bi şekil am mebsût bûm û ez bi zat yanî me dixwest em zû de bistînin fêm kir em gelkî mebsût bûn yanî. Wela tiştê me pî bihîst gelkî xweş bû, kêfa me gelek hat, bi kurda, bi kurdê teva û yekîtiya wana gelkî xweş bû. Vî tiştî pîroz dikir û em zan ev tişt ji mesleha kurda teva re hat. Bi rastî em gelkî kêfxweş bûn bi rêzgargeha Kobanê û derketina komên çete û ê mutetarif ê DAIŞ ji Kobanê em gelkî kêfxweş bûn û hemû gelê Kurd bi hemû parçeyê Kurdistanê kêf gelkî kêfxweş bûn ji ber ku rêzgarkirina Kobanê ne tenê rêzgarkirina Kobanê tenê ku rêzgarkirina Qamişloyê, rêzgarkirina Hewlêr, rêzgarkirina Mehabat û Diyarbekirê.